Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd û pasın her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu ve selam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevana gelî xwişk û birayên hêja Esselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu hûn tev de bi xêr hatin ser çavan hatin gelî temaşevana. Em vê weşana ha zindî dikin li gundê Xelîla li herêma Torê gelî temaşevana ev demeke dûvdirêj bû ku me Behsa tembûrê, muzîkê, şerqî û kilam û stran û dengbêj û hunermend û hozan û şerqîcî û sanatçiya me zû de me nekiriye. Ev demeke dûvdirêj a qederê heyvekê du heyva jî heye ku me behsa muzîkê me nekiriye. Em ê dîsa behs bikin. Ji ber ku zehfê miletê me ê misliman Haya wajê tune ya ku ev stranbêjî û dengbêjî û stran û kilam û şerqîcî û sanatçî dibê hunermend û hozan û felan û lo bi çavekî zaf mezin wa dimêzênin ya dibê filanke sanatçî ye sanatçî ya û tu dibê qey yanî ji milet re weke ku bê textor te dît mesela textor tedawiyê dikin. Gelek însanê nexweş Allah Teala li ser destê wana şîfayê dike. Menfîeta va textora digihê milet. Muhendis, mesela feyda muhendisa digihê milet. Temîrcî, ê sanayiyê, ê ku ereba temîr dikin, menfîeta wa digihê. Temîrciyê telefona, Ez ji te re bêjim firincî ê ku nan çêdikin, terzî, tê mesela vana sineta dikin, merengoz sineta dikin tê menfîet digihê însana. Ez ji te re bêjim ku cilşok û firaqşoka tamîr dikin wa mekîna. Bi klîmayê tamîr dikin mesela menfîeta wa digihê însana. Şivan, gavan Yaw şivan şivantiyê dike van koçera van şivan û gavana menfîeta wa dike milyon kesa. Kerîk pas xwedî dike şîrê wan, panîrê wa, mastê wa, hiriya wî heywanî, goştê wa bi hezara însan menfîetê jê dibînê. Meze menfîeta milet di va kesa de heye. Yaw çi menfîeta milet di va sanatçî û şerqîçiya de heye? Menfîet ji wa tenê re heye. Evê sanatçî, evê şerqîcî ku şerqî û kilama dibêjê, bi wan helbesta, bi wan şîîra qasetekê derdixê, helbestekê derdixê, ew tenê menfîetê jê dibînê. Miletê ehmeq û nezan wê hene konsêra wî, wê qaseta wî bikirin, di youtubê de wê wê şerqiya wî guhdarî bikin, ew tenê menfîetê pera jê qezenc dike dunyewî menfîet ha. Axiret menfîeta wî tune lê dunyewî menfîeta wî heye. Yaw evê textor textoriyê dike menfîeta miletê de heye. Evê cuhtvan, cuhtker, şivan, gavan, terzî, firincî, tamîrcî, muhendis, înşaatçî, ceyrancî menfîeta milet di vê sinetê wa de heye. Yaw çi menfîeta milet di va şerqî û kilama de heye? Ê ti menfîet nîne. Va sanatçiya, va şerqîciya, va sînemaciya filîma çêdikin, dîzî filîmiya çêdikin, milyona însan wa dîzî filîmiya dihesênê. Yaw ew ê ku di wî dîzî filîmî de dileyîzin, namûsa xwe difiroşin. Rût û tazî dikin. Jina wî ye di filîm de xwe dike jina yekî dî. Û ne xema wî ya. Ana ew her çiqa bi wî filîmî gunehkar dibê jî, Evane her çiqa di vir de gunehkar ev sînemacî her çiqa di vir de gunehkar dibê jî lê dunyewî menfîetekê distênê. Dunyewî menfîeteke wî heye. Lê ew ê ku li wî dîzî fîlmî temaşe dikin, çavê xwe têxinê de, ya ew çi menfîetê jê dibînin? Tu menfîetê jê nabînin. Ev ê ku şerqiyekî va sanatçî va şerqî ya, çi yê tirkî, çi yê kurmancî, çi yê erebî ferq nake. Şerqîkê derdixê. Ew şerqiya wî feydê dunyewî di duyê de. Lê êdî yê ku lê dihesênê çi feyde didê wan? Ev ê futbolcî ku taximê sporê dileyîzin, 90 deqa futbolê dileyîzin. Ew her du taxim pera qezenç dikin. Milyon terefdarê wan diçine wê sahayê û ser wa lev dixin, pev diçin, hevdu dikujin. Ê çi menfîetî dî vî milet dibe? Torî dî milet ser de jî diçe bilêta. Diçe heta wê maçê seyr bike, heta herê wê sahayê, heta herê wî taximê sîporê seyr bike, bi heqê bilêtê 100 milyon, 200 milyon pere jî dide. Niha nizanim yanî bilêta ew kê çiqas a, lê yanî welhasil perekî dide. Ya hûn bi ser de hûn pera didine wan û hûn wê sîporê dihesênin. Tamam êdî li va her du taxima yekê qezenç kir. Kar li wa bû êdî. Dibêjin wala vana terefdarê me ne du saeta ji me re li çepka xistin, li pîtikê xistin û ser me pev çûn. Satoran ev dikişênin, satoran. Û êdî pişt re nava bajêr û êdî wê qorna li ereba, qorneyê ereba wê lêxin. Ser hevdu pev jî çin. Ya dibêjin wala vî miletî xwe ser me yê te'b dît ka me hema em ê pera dine wan. Na. Ser de jî dibê hûn heta werin seyra me bikin, heta hûn li me temaşe bikin heqê bilêtê dibê lêr hilqas. Êdî me zena gelî temaşevanan em ê niha ayetekê ji Qur'ana pîroz û hedîseke Pêxember aleyhissalatu vesselam em ê bixwînin. Sûretê Şu'ara. Di Qur'anê de sûretek heye dibê sûretê Şu'ara. Şuara yanî şair, sanatçî, şerqîcî, dengbêj, stranbêj. Ji bo ku Allah Teala di vî sûretî de behsa şaira dike, şair yanî ku şîîra çêdikin, helbestvan, dengbêj, stranbêj, şerqîcî, sanatçî. Ka Allah Teala behsa wan çi kiriye em ê ayetê mêzênin. Sûretê Şuara ayet 224. Bismillahirrahmanirrahim. Gelê temaşevana li ser TikTokê jî û li ser Facebookê jî em vê weşana zindî dikin. Bi xêra xwe parve bikin û nê guhdarî bikin gelê temaşevana. Bismillahirrahmanirrahim. Sûretê Şuara ayet 224 û berdewama wê heta xilasekê. Weşşuarau Bismillahirrahmanirrahim. Weşşuarau heçî şair in Şair yanî dengbêj, stranbêj, helbestvan, hunermend, hozan, şerqîcî, sanatçî, bi bi erebî dibê fennan, navê va sanatçiya va şerqîciya va sînemaciya bi erebî dibê fennan, bi tirkî dibê sanatçî, şerqîcî, sînemacî, bi kurdî dibê hunermend û hozan û dengbêj û stranbêj, dibê heçî ev in. Yettebi'uhumul gawûn, Însanê ji rê derketî li pey wa diçin. Gawûn, gawûn. Mana gawûn çi ya? Yê ji rê derketî. Yê ku haya wa ji Îslamê tune. Însanê ku ji rêya çizgiya Îslamê derketine. Ne ku yanî lazim e bi timamî bibine kafir. Ya û ji rê derketî ya. Ma Misliman, îdî ku bû Misliman îdî hîç xetaya nake. Ma got şofêr bê ji binî dî xetaya nake mîsal. Ma got îdî Misliman e ji binî xeletiyê wî nîn. Misliman e li min mêj nake. Misliman heye rojî nagire. Misliman heye Iraqê vedixwe. Misliman heye faîzê dike. Misliman heye zulmê dike. Misliman heye faîzê dike. Pîreka Misliman heye xwe nanuximênê. Meza Misliman e jî lê cana xetana dikin. Haydî însanê ji rê derketî didin pey şopa va şaira, va dengbêja, va stranbêja, va kilambêja. Yanî ew bi xwe evan stranbêj û şaira însan ne ji rê derketî ne, ê weke wayê ji rê derketî li pey wa diçin. Ê weke wayê ji rê derketî li pey wa diçin. Elem tera, ma qey tu nabînê ya Muhammed, ennehum awana fî kullî wadin yehîmûn, di her niwalê de xwe noq dikin. Di her niwalê de digerin. Yanî bê çawa nuwal cihê qirêjê ya, cihê çepeliyê ya. Ew gund û bajar te dît qirêja xwe, çepeliya xwe hemûkî tavêjine nuwalê. Bi nuwalê de diherikênin. Em halo bêjin qenalîzasyon. Bê çawa di nuwalekê de, di qenalîzasyonê de her texlîtê mîqrop û çepelî û genî û çop peyde dibin, kelaş û qirêj û çepelî. Eynî wilo dibê ev şair jî xwe di nav her nuwalê de noq dikin û digerin. Yanî mana bê çi ya? Bê çawa di nuwalê de her texlîtê mîqrop û qirêj û çepelî û genî, tiştê genî heya, di nava va şîîr û helbesta de jî her tiştê heram peyde dibê. Her tiştê guneh peyde dibê. Li va şerqiya guhdarî bikin çiyê kurmancî, çiyê tirkî, çiyê erebî. Zehfê wana, zehfê wana tişta heram. Çîplaqliqê reklam dike, zinayê reklam dike, îçkî reklam dike, meyxane, kerxane reklam dike. Yanî şerqî û kilama ku ne li ser pîrekê bê, weke li va govend û reqsa tiştê ku ne li ser wê bê nînin. Çi bi kurmancî, çi bi erebî, çi bi tirkî ferq nake. Wa ennehum yeqûlûne ma lâ yef'elûn û van şaira tişta ku nakin dibêjin yanî virek in. Însan ne virek in jî. Lê îdî gelî temaşevanan dewama ayetê hê maye. Wextê ku ev ayet nazil bû behsa şaira bi neqencî kir. 224 heval ne 124 200 200 ayeta 200 ne sed 200 224 Ma nexwazê virakim divê tiştekî wilo nîne. Sûretê Şuara ayet 200 û 200 224 Tu çiwe li 124 a dimêzênî here li 200 î mêzêne xilaseka sûre. Wextê ku êdî ev sûret nazil bû ev ayet şairê pêxember jî hebû weke Hisanê kurê Sabit. Şairê pêxember dengbêjê şiîrvan û helbestvanê pêxember jî hebûn. Ev şairê pêxember eleyhîsselatu weselam yê ku şiîr li ser pêxember çêdikirin, pesnê pêxember dida, pesnê Quranê dida, pesnê Îslamê dida di şiîr û helbestê xwe de. Hate ba pêxember eleyhîsselatu weselam got ya Resûlê Xuda, got ayeteke hal û ji te re hatiya, ma gelo em jî dikevine bin vê ayetê de an na? Yanî Em jî ji vî sinifê pîsan e an na? Ji pêxember re got. Allah Teala êdî cewaba wî şiyand. Hê pêxember cewab nedayî, Allah Teala ayet şiyand. Got Illellezîne amenû. Illa ew şairê ku îman anîbin. Şairê ku îman anîbin. Wa emîlûssalîhatî û emelê salih bikin. Tiştê qenc û baş bêjin. Ve zekerullahe kesîren û zehf zikrê Allah Teala bikin. Yanî di helbestê xwe de zikrê Allah Teala dikin. Şiîrê wa, şerqiyê wa, kilamê wa hemû tiştê qenc û zikrê Allah Teala ne. Pesnê Îslamê ye, pesnê li mêjê ye, pesnê Quranê ye, pesnê Muhammed aleyhisselatu vesselam e. Yanî teşwîqê dike li ser Îslamê. Ha ji xeynî van e. Ev e natê de ne. Naxwe her yê ku şaira çê şiîra çê dike ne ji vî sinifî ya. Weke niha Seyid Eliyê Findikî, Feqihê Teyra, Şêx Ehmedê Xanî, ez ê niha hinek helbestê Seyid Eliyê Findikî ji we re xwînim. Ha bi dîwana Seyid Eliyê Findikî ya, bi kurdî ya. Seyid Eliyê Findikî ji Findika Bota bû. Ev Seyid Eliyê Findikî, ha ev dîwana wî ya. Melayê Cezerî, î ji Cizîrê bû. Melayê Cezerî, Feqihê Teyra, Şêx Ehmedê Xanî herin li li dîwanê wan, li helbestê wan mêzênin hemû şîret in, we'z û nesîhet in. Ji xeynî van a. Allah Teala got ji xeynî van. Naxwe evê got şiîra çê dikin. Heke şiîrê wan zikrê Allah Teala bê, we'z û şîret û nesîhet bin, emelê salih û qenc bê, îman û bawerî anîbin, evane ne pîs in û yê gol pey wa herê ana ji rê derketîna. Lê va sanatçiyê gol va govend û reqsa, dîlana, govenda û li televîzyona. 24 saeta va şerqiya têne gotin, ha evana ji vî sinifî ne, ji vî sinifê pîs in. Fehmû gelî temaşevana. Peyxember aleyhissalatu vesselam em ê niha ji dîwana Seyd Eliyê Findikî em ê hinek helbesta xwênin. Bi Kurdî ha hemû şîret in. Dîwana Seyd Eliyê Findikî. Bi Kurdî ya. Melayê Cezerî herin dîwana wî bixwînin hemû waaz û şîret in. Wî dî heye geleke dî yê yanî Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê wê ummeta min Allah Teala wa sê ezaba sê bela bi ser wa de şênê sê belaya. Allah Teala wê sê belaya bi ser ummeta min de şênê. Yek got barana kevira wê bi ser wa de bişênê ev yek. Wê welat û bajara bi erdê ve noq bike erdhej û deprema wê şênê ev di do. Û wê serê wa bike weke serê meymûna, serê baraza, serê wehşa, serê kera, serê pisîka, kitika. Wê serê wa rûyê wa mesix ke weke heywana lê ke. Ev sê ezab. Eshabî pirsî, Got ya Resûlê Xwedê, ma wê kengî Allah Teala va belaya bi ser me de bişênê? Got wexta ku pîrekê dengbêj û stranbêj û şerqîcî û sanatçî fennan. Wextê ku şerqîcî çi zilam çi pîrek û exleb jî pîrek ku bela bûn, zêde bûn. Pîrekê stranbêj, êdî pîrek derdikevin strana dibêjin, şerqiya dibêjin, kilama dibêjin, sanatçî, şerqîcî. Û wextê ku îçkî eşkere eşkere îçkî hate vexwarin û serbest bû. Ha hingî wê Allah Teala va sê belaya bişênê, barana kevira û deprem û erdhej û zelzela û serê wa kê weke serê meymûn û baraza û kera û tiştê wilo. Ha niha barana kevira hê nebaraya. Serî jî nebûne weke serê meymûna, lê tebîet eynê tebîetê heywana ye. Va sanatçiya va şerqîciya. Heya û fêtî bi wan re nîne. Eynê weke tebîetê wa weke tebîetê baraza ye. Xîret û namûs bi wan re nîne. Ew sanatçî rehet rehet derdikeve va sahna, derdikeve va televîzyona, filîma dikişêne di filîm de jina yekî diya. Her carê filîmekî dikişêne di wî filîmî de jina yekî ya. Û pê re radibê û rûdinê dikevine binê li hêfê de. Û ne xema mêrê wê û bavê wê birayê wê ya. Ma meze tebîet nebû wê weke tebîetê heywana. Lê hê serê wa serê însana ye. Wê serê wa jî bê weke serê heywana. Ava niha êdî sanatçî bûye meslek. Ji textora zehftir, ji muhendiza zehftir, ji temîrciya zehftir sanatçî ne. Ji bo ku bi sanatçîtî û sînemayê ve hengî pere tên, zûtir pere tên. Ya ew konserekê didê trilyonek pere qezenç dikê. Ew şerqîcî, ew mankên dansekê saetekê dansê dikê trilyonek pere qezenç dikê. Rebenê temîrcî sibê heta êvarî destê wî di nav yaxê de ye li senayiyê. Ew ê firincî di germa havînî de li ber wê firinê ye. Ew ya 150 milyonî pere distênê. Ew ê înşaatçî sibê heta êvarî xercê çêdike, çîmento, dîwar û sewax û qalib û demir çêdike, yewmiya wî 150 milyon e, ne heqê ne heqê nîv çiwal arvan e. Ev ê sanatçî şerqîcî deh deqa, 20 deqa di filîm de dileyîzê trilyona pere qezenç dike. Yaw vî çi menfîet dawe? Sanatçî mana sinetkar yanî sinetekî dike. Yaw ew merengozê ku mase çêkiriye, textik çêkiriye, dolap çêkiriye, çekmece çêkiriye mezin menfîeta te însana tê de heye. Yaw e di vê şerqiyê de çi menfîet heye? Ji fehşatî û çepalî û bênamûsiyê pê bi ti tiştî dî nîne. Xwezî dî ana ew şerqî bi min re hebane min şanî wek kiribana. Ava şerqiyê dî bê çi tiştê pîs û fehş tê de hene. Ne hewce ez bêjim. Hemû li ser pîreka ye. Hemû li ser zinayê ye. Hemû li ser zinayê ye. Li ser meyxane û îçkîxana ye. Dey damê hinek helbestê Seyd Eliyê Findikî bixwînin bê çawa hemû ders û îbret û şîret in. Helbestê Seyd Eliyê Findikî. Ê ku bixwaze peyde bike ji Weşanxaneya Nûbiharê ji Weşanxaneya Nûbiharê dikanî ji xwe re peyde bikin. Ez telefona wê ji we re bêjim. Weşanxaneya Nûbiharê li Stenbolê ye û şubê wê li Batmanê, li Diyarbekirê, li Wanê, li hemû bajara jî heye. Hûn herne Weşanxaneya Nûbiharê hûn dikarin ji xwe re peyde bikin. Telefona wê 0212 a malê telefona malê 0212 a Stenbolê 519 519 20 cot 0 û 09 cot 0 û 09 0212 519 cot 0 û 09. Hûn di înternetê de jî binivîsêne bê Nûbihar, Weşanxaneya Nûbihar. Hûn ê kitaba Dîwana Seyd Eliyê Findikê, av Seyd Eliyê Findikê Xwedê jê razî bê. Li gelê temaşevana. Erê, ez ê niha helbestekê ez ê ji we re bixwînim. Bila helbestvan ha weke vi Seyd Eliyê Findikî bila helbesta bêjin. Ne wanê got govend û dîlana da li duyîn saloniya hemû ser pîrekê û niza filan devera pîrekê bêvan devera pîrekê têne gotin bila ne ew bin. Elî raba heta kengê navê helbestê ew a. Elî raba heta dengê min ê neyxweş a. Ez ê hema wilo bixwînim lê zêde dengê min tune ya. Hema gowerê fehmê bes a. Bismillahirrahmanirrahim. Elî raba heta kengê tu xafil bî bi vî rengê bi şo qelbê ji vî zengê herarê rast di cehdê de. Elî raba heta kengê tu xafil bî bi vî rengê bi şo qelbê ji vê jengê herarê rast di cehdê de. Dibê heta kengî ma tê xafil bî. Heta kengî tê qelbê te di vê zincarê û gemarê de bê. Here rêyê rast di cehdê de yanî di rêya rast de yanî di rêya îslamê de here. Te bê feyda umr bûrand, di qelbê xwe leîn rûnand, heçî qencî te jê fûrand, rija te bi çû bi erdê de. Dibê te bê feyde umr bûrand, te umrê xwe Te bê feyde te derbas kir. Ew ji xwe re dibêje, Ka mêzên me ma me emrê xwe me çi de derbas kiriye. Ê va şerqîcî û ew ka dibêjin her tim emrê wa di meyxana û dibê dîskota, bara, pavyona û duyîn saloniya de emrê wa derbas dibê. Di qelbê xwe leîn rûnan, te di qelbê xwe de te şeytan te rûnand, heçî qencî te jê fûrand û rija tev çû bi erdê de. Dibî poşman li vî umrî dema got tu biçê bimrî, heçî umrê te ma gorî bi borîna di tewbê de. Dibê emrê gomayî di tewbê de derbas bika. Tê li vî umrî poşman bibê. Wextê ku tu bimrê tê li vî umrê xwe poşman bê. Heçî umrê tê ku ma bibûrîne di tewbê de. Êdî ji niha û şûnde em tewbe bikin, em vegerin. Belê gelê temaşevanan. Bike tewba bi qelbê saf, eya bê aqil û bê însaf. Ne ku dîsa bikî îxlaf di vê soz û di ehdê de. Divê bike tewbe bi qelbekî safî tewbe bike ji xwe re. Eya bê aqil û bê însaf. Ne ku dîsa bike îxlaf. Yanî li so sun tewba xwe xira neka, di vê soz û di vê ehdê de muxalefetê neka. Çiku tu pir ne guhdar î, dikî tewba bi sedzarî, ji subhê het nabî êvarî, tu dê cardî bi şûnê de. Heta kengî tu wê habî, ji vê razanê ranabî, li ser rêka xwe kar nabî, heval çûna tu may cî de. De ka raba ji vî halî, neba mexrûr bi vî malî, qena bêjî demek xalî, diçê axir di qebrê de. Di dinyayê heçî rabê, feqîr û şeyx û axa bê, ji ber mirinê xilas nabê, di şerq û hem di xerbê de. Ela ey sahibê qesrê, dema ku tu biçî qebrê, nizam çawa bikî sebrê, di wê toz û di xebrê de. Bende çi şîreteke xweş. Dibê ela ey sahibê qesrê, ey xwediyê qesr û qonaxa, ey xwediyê vîllaya, dema ku tu biçî qebrê, nizam çawa bikî sebrê. Ez nizam tê çawa sebir bikê di wê toz û di wê qebrê de, di nav wê toz û toza qebrê de tê çawa bikê. Yanî heger ku îman û emelê salih hebê sebra tê werê û heger îman û emelê salih nebê wela nizam êdî tê çawa kê. Em tevî halo em bê em ê mane bikin wê hinekî zeman jî herê gelî temaşevan îdî hema em ê sereser in. Înşallah hûn ê fêm bikin. Di wê tozê, di wê xebrê, dibînî bê hîsab qehrê, çira hinda dikî qedrê, dibî rûreş di heşrê de. Dibê di wê tozê de tê bibînê bê hîsab tê qehr û kul û derda tê bibînê. Çira hindê dikî xedrê? Çima tu xwe dixapênê? Dibê rûreş di heşrê de, tê di heşrê de rûreş bibê. Di heşrê de dibê rûreş, çawa hinda dibê kêfxweş, di dinyayê dibê dilkeş, divê le'w û di lehwê de. Dibê di heşrê de tê rûreş derkevê. Çawa hindê dibê kêfxweş, êdî çawa tê kêfxweş dibê li vê dinyayê. Di dinyayê tî dilgeşî, di nav vê leyîstik û xefletê de tu derbas dikê. Di dinyayê te keyf pir kir, te zulm û cewr û heyf pir kir, binêr ka te çi hasil kir di vê resm û di vê rê de. Dibê te dinyayê de te zaf zulm kir. Te zaf gunehkarî kir, te zulm li xwe kir. Her gunehekî ku mo dikê, mo zulmê li xwe dikê. Zulm ne illa ku tu li xelkê bikê. Gava te guneh kir, tu zulmê li xwe jî dikê. Gelek kes tê de xirrana, dema çûn mane poşmana, feqet borî ji dest wana kesê çû nay bi şûnê de. Divê gelek kes di vê dinyayê de xirrahana, xapana. Dema ku çûn mane poşmana, feqet borî ji dest wana lê belê ji destê wa çû. Kesê çû nay bi şûnê de. Gelek kes tê de xirrana, dema çûn mane poşmana, feqet borî ji dest wana, kesê çû nay ji bi şûnê de. Dinê mulkê kesî nîna, çiqa bêbext û xayîna, kesê guh bidiyê ew dîna, xwe hinde ber neda tê de. Çiqa xweş gotiya. Seyîd Eliyê Findikî me zavî jî helbest in, helbest, şiîr in. Lê belê şiîrê ku hemû zikrê Allah Teala ya, tiştê qenc û baş in. Ne weke va şiîr û helbestê ku di dawet û govend û dîlana de têne gotin. Evana hemû yê heram in, guneh in, fehş û çepel in. Weke qenalizasyonê her texlîtê pîsîtiyê di wa de heye. Mezene dibê dinê mulkê kesî nîna. Dibê dinya ne mulkê kesî ya. Çiqa bêbext û xayîn a. Kesê guh bidiyê ew dîn a. Kesê ku guh bidiyê de ewî dîn a. Xwe hinde ber nede tê de. Xwe ber nede dinyayê de. Xwe tê de noq neka. Elî tu bêkes û jarî, ji dest gunha birîndarî, hîsaba menzila tarî, çire nakî ji vir pê de. Em vê jî mane bikin gelî temaşevanan, behsa xwe dike. Ev ez Seyîd Eliyê Findikî, Xwedê jê razî bê, ev çend sal berê rehmet kiriya, di sala çendê de rehmet kiriya Seyîd Eliyê Findikî. Qebra wî li Cizîrê ye. Di kîjan salê de rehmet kiriye? Sala 1986. 1986. Di wê salê de rehmet kiriye. Ev çend sal in? Nêzîka 35 e tiştekî wilo. 1986 1986 de rehmet kiriye. Dibê Elî tu bêkes û jar î, tî bêkes î, tî feqîr û belengaz î. Ji dest gunha birîndar î, tu ji ber va gunhê xwe tu birîndar bûye. Hîsaba menzila tarî yanî tê hesab di vê menzila tarî de yanî di tirbê de tê bibînî. Çire nakî ji vir pê de? Yanî çima tu hesabê qebrê ji vir û pê de tu nakê? Ji vir û pê de hesabê wê roja qebrê, menzila tarî yanî wê mala tarî got qebra. Çima tu ji niha de hesabê wê rojê nakê? De bes raza wekî zava ji vê newmê û veke çava sivik bavê ji çend gava de tu nemînê di heriyê de. Dibê de bes raza weke zava ji vê newmê veke çava yanî ji vê xewê çavê xwe veka. Yanî mana wê çi ye? Ji vê xewa xefletê şiyar biba, taat û îbadet ji xwe re bika. Sivik bavêje çend gava de tu nemînê di heriyê de. Çira hinda tu bê fikrî, nizanî qey tu wê bimrî, li ser xwe bêhnekî bigirî wekî yexsîrê hepsê de. Nenêre ehlê wextê xwe, dinê bavêje ji qelbê xwe, bike dûrbîn li destê xwe, binêre axretê de. Demê zina çi tiştekî manedar. Yanî hemû mefhûmê ayet û hedîsa ye ha. Hemû mane ayet û hedîsa ye. Îdî wilo helbest dibêje. Dibê nenêre li ehlê wextê xwe. Yanî li ehlê zemanê xwe nemêzêne. Nebê zehfê însane halo dikin halo dikin ez ji ez ê wilo kim. Dinê bavêje ji qelbê xwe. Dinyayê ji qelbê xwe bavêje. Bike dûrbîn di destê xwe, bila dinya di destê te de weke dûrbînê bê, binêre li axiretê de. Yanî bi dinyayê axiretê ji xwe re qezenç bike. Vê dinyayê ji menfîata axiretê re xerç bike. Bike dûrbîn di axiretê de lê binêzêne. Ji bo dinyayê tu rehtî, di emrê axiretê şehtî, bi qelbê xwe tu wek tehtî, qe nerm nabî du we'zê de. Çi tam dît te ji dinyayê, go hinda te tebat nayê, dikim nakim tu nayî rayê, Te re ketime belayê de. Dibê çi tehm te dît ji vê dinyayê ka bêje te çi tehm ji vê dinyayê dît. Tu hinde tê de tebat nayê û hê jî tebate te li vê dinyayê nayê. Dikim nakim tu nayê rayê te re ketime belayê de. Em belê ev Seyid Eliyê Findikî yanî ji nefsa xwe re şîreta dike em jî goyanî lê guhdarî bikin. Belê naxwe gelî temaşevanan. Helbest, Divê ku helbestê weke Seyid Eliyê Findikî, Feqê Teyra, Melayê Cezerî, Şêx Ehmedê Xanî divê ku em li helbestê wayê wilo mêzênin. Şîîrê wayê wilo em guhdarî bikin. Ne weke va şîîrê va sanatçî û şerqîciyê ku li govend û reqsa û di televîzyon melevîzyona de şerqî merqîya dibêjin, wana guhdarî nekê. Em yeke dî jî bêjin gelî temaşevanan. Elî raba wiha nabê bi hîl û pîla çê nabê. Umir borî mirin habê çira tedbîrekî nakê. Ewa umrê te 40 sala te ne mulka ne bertala Xwelî li ser te qebir mala deka tê kengî peyda kî. Heval çûne tu paş mayî dikin gazî çire nayî Dibêjim tu zanayî nezanayî Ji lew guhdariyê nakî. Meze dîsa şîret in. Dîsa şîret. Dibê ev e umrê te 40 sal e. Ji xwe re dibêjî. Ev helbest di 40 saliya xwe de çêkiriya. Dibê ey Elî vayê umrê te bû 40 sal te ne mulk e te ne pertal e. Yanî te ji axiretê re ka te çi ji xwe re hazir kiriye? Mulkekî te. Ez ne behsa mulkê dinyayê dikê ha. Yanî dibê ka te çi mulk, emel, îbadet te ji axiretê re te çi hazir kiriya? Te çi zat te ji axiretê re te hazir kiriya? Xwelî li ser te qebir mal a. Qebra te mala te ya û xwelî wê bi serê te de bê. Yanî mala te ne ev qesr û qonaxê dinyayê ne. Mala heqîqî tê herê bimrê kevê qebrê de. Xwelî li serê te ya. Deka kengî peyda kî? Ê, tê dî tê kengî ji xwe re ji axiretê re tê zadê axiretê tê hazir kê. Heval çûna tu paş mayî, dibê hevalê te hemû çûn. Ji xwe re taat û îbadet kirin, tu mayî li paş. Dikin gazî çi re nayî? Dibêjim tu ne zanayî, ji lew guhdariyê nakî. Tî neyzanayî loma tu guhdariyê nakî. Tu guhê xwe nadê va şîreta. Belê gelê temaşevanan. Tu zanî got tu rê dûrî gelo ma qey tu ê korî heçî hat û ji te bûrî tu ranabî lezê nakî. Maşallah maşallah. Seyd Eliyê Findikî Xwedê Teala jê razî bê. Dibê tu zanî got tu rê dûrî. Tu zanî got tu rê dûrî. Gelo ma qey tu wî korî. Heçî hat û ji te bûrî. Tu ranabî lezê nakî. Dibê tu zanî got rêya te dûr a. Yanî moyê bimrê moya rê axiretê. Rêya me rêke dûr a. Gelo ma qey tu korî. Tu nabînê. Heçî hat û ji te bûrî. Tu ranabî û lezê nakî. Yanî rabe lezê bike îbadet ji xwe re bike. De ka raba tu bes raza, xwe pêk bîna gelek taza, li pêş te kaş û efraza, ji vê razanê şerm nakî. Dibê de ka raba bes tu bes raza, ji vê xefletê rabe ser xwe, xwe pêk bîne gelek taza. Xwe pêk bêne, xwe hazir bike ji axiretê re. Li pêş te kaş û efraz, li pêşiya te gelek niwal û kaş hene. Yanî gelek zehmetiyê roja qiyametê hene. Ji vê razanê şerm nakî. Ma tu ji vê razana xwe, ji vê xefleta xwe te eyb nakî. Murada me ji xewê ey can. Çawa gotî Feqhê Teyran, Ewe her xefletan qelban e go zahir tu mena kî. Em behsa ne vê xewa go niha tu radizê. Murada me ji xewê ey can, çawa go gotî Feqhê Teyran, Feqhê Teyra gotiya xefleta qelba. Em dibê tî di xew de yanî qelbê te î xafil a. Em behsa weke Feqhê Teyra dibêjê. Dibê xew mana xefleta qelb e ku qelbê te yî xafil bê, ji axiretê re hazirî û amadekariyê neke, zadê axiretê hazir neke, ha qelbê wî xafil a. Ne ku mana ku yanî vê xewa ku niha êvar em ji xwe re dirazin, em ne behsa wê xewê dikin. Ew e tedbîr bikî tewbê, Bi nefsê re bikî herbê, ji destê te heta hewbê, deka tu xwe xilas nakî. Dibê zadê axiretê çi ya? Em dibê ji axiretê re xebatê bike. Ew e tedbîr bikê tewbê. Yanî tewbe bike ji xwe re. Ji nefsê re bikî herbê, bi nefsa xwe re herbê bike. Ji destê te heta hew bê, heta ku êdî xirabî ji destê te newê. De ka tu xwe xilas nakî, heta ji destê te werê xwe xilas ke. De eybê xwe bike teftêş. Bi qelbê xwe bibe derwêş, di dinyayê nebe serbêş. Evî barî nika rakî. Mêzina, dibê di eybê xwe bike teftêş. Yanî li eyb û kêmayiyê xwe mêzêna. Li eybê hevalê xwe kontrol neka. Di eybê xwe bike teftêş. Bi qelbê xwe bibe derwêş. Yanî zêdeyî îhtîyaciya xwe li pey dinyayê nekeva. Di dinyayê meba serbêş. Yanî nebe serbêşê dinyayê ku heme dinyayê ji xwe li bineqênê. Ewî barî nika rakî. Tu nikarî vî barê dinyayê rakê. Eger dinya temamî lê bibit mulkê te tê hîla, te bê hîla, bi xeyrî ca wekî şîla ji vî mulkî xilas nakî. Gelî temaşevanan, ev jî zaf watedar û manedar a. Dibê eger dinya temamîla bibit milkê te bê hîla. Yaw dinya bi temamî milkê te bê. Ji xeyrî cawekî şîl ji vî milkî xilas nakî. Yaw dinya hemû ya te bê. Ji xeynî kefenekî cawekî yanî qumaşekî spî pê ve. Tu xilas nakî tu bi xwe re nabî. Dinya hemû ya te bê ji xeynî kefenekî spî tu bi xwe ve tu bi xwe re nabî. Ê yanî êdî bû çi? Tu qiral bê, tu padîşah bê, Mercedesê te hebin, Audiyê te hebin, ez ji te re bêjim vîlayê te hebin, qesr û qonaxê te hebin, rutbe û madalyayê te hebin, dîplomê te hebin, ya û çî te hebê, bi milyona taqîpçiyê te yê TikTokê, Facebookê, heyranê te, fenomenê te, tu çi bê, gava tu mirî, tê bimirê. Avana bi te re nayêne qibrê. Mesela, eger dinya temamîla bibit mulkê te bê hîla, ji xeyrî cawekî şîla, Ji vî mulkî xilas nakî. Yanî ji cawekî pê ve caw yanî qumaş. Bike mîsal di eqlê de wekî xana di devêrê de wekî xana devêrê de tu êvarî biçî tê de sibê rabî tu jê barkî. Maşallah. Dibê ornek ji xwe re mîsalê bêne. Bike mîsal di eqlê de. Di eqlê xwe de vê ornekê bêje. Wekî xana devê rê de. Ew xan tê berê di devê riya de xan hebûn. Va karwana wetê ku diçûn li xana disekinîn. Niha wete dît bê dibê tesîs. Di rêya de tesîs hene, benzînlik hene, luqunte hene, tesîs. Te dît dibê tesîsê bêhnvedanê, dînelme tesîsî. Tu li wê dê saetekê didmênê xwana xwe dixwê û tu li mêja xwe dikê û tu xwe rehet dikê û dîsa tu li ereba xwe siwar dibê tu çê. Ma ew der, ew tesîs, ew dînelme tesîs ya te ya? Na. Tu êvarî biçî tê de, sibê rabî tu jê bar kî. Êvarî tu li wê xanê şeva xwe derbas dikê, serê sibê tu der tu derdikevê tu jê bar dikê. Ha êdî em jî li vê dinyayê 40, 50, 60, 70 salekê em ê tê de bin û em ê jê bar kin herin. Ma ne wilo ye. Meke xanî evê xanê binêre halê dewranê Muhammed Mustafa kanê Allahümme salli ala seyyidina Muhammed Hemaqet em dirêj nakî Maşallah deka dîsa em dubare bikin Meke xanî evê xanê binêre halê dewranê Muhammed Mustafa kanê hemaqet em dirêj nakî. Yaw divê meke xanî evê xanê yanî vê xanê ji xwe re neke xanî yanî vê dinyayê ji xwe re neke mal. Binêre li halê dewranê, li halê dinyayê ji xwe re mêzêna kî çû, kî hat. Qral mirin, padîşah mirin, şivan mirin, gavan mirin, zengîn mirin, dewlemend mirin, feqîr mirin. Muhammed Mustafa kanî hema qet em dirêj nake, êdî ne hewce ye. Ya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem pêxemberê Allah Teala 63 sala li vê dinyayê ma. Ew nema Êdî em ê bimênin, hema ne hewce êdî em dû dirêj bikin. Hema li wî mêzê ne bes e. Vê mo gelî temaşevan. Salatê bê eded her dem bike hediya eya erhem li vî go mislê wî eqrem tu çê te çê nekir û tu çê nakî. Behsa salawata dikê. Dibê salatê bê eded her dem salawatê bêjimar her wext bike hediya eya erhem. Bike hediya li vî go mislê wî ekrem. Yanî li viyê go ê weke wî qenc nînin. Pêxember aleyhisselatü vesselam te çê nekir û tu çê nakî. Yanî ê weke Muhammed aleyhisselatü vesselam te çê nekirina û tu çê nakî. Yanî salawat ya ya Rabbî salata li ser bide. Dexîlim ya Ebel Qasim Tu bê îmdad û hawar im, dema canê xwe bisparim ji cem min tu leîn rakî. Nihêlî min bitirsînî, bi hîla min bixapînî, ji min îmanê bistînî kî xwe li ber digirî yek bakî. Dinê ev reng û ev terza, jinek bê soz û bê erza, gelek berdana wê ferza, tu bê aqilî xwe jê nakî. Belê gelê temaşevanan. Eger ba keskî ew yar ba, ne hîle baz û xeddar ba, bi wî ra wê wefadar ba, gelo vê fikrê tu nakî? Behsa dinyayê dikê. Dibê dinê ev reng û ev terz a. Yaw dinya ev a. Ji kesî re namênî. Jineke bêsoz û bêerz a. Îro jina wî ye siba ya yekî dî ya. Yanî mal û milkê dinyayê îro destê te de ya, siba wê ji destê te derkeve herê destê yekî dî. Gelek berdana wê ferz a. Yanî ferz e ku em vê dinyayê berdin. Tu bêaqilî xwe jê nakî. Tî bêaqilî tu xwe ji vê dinyayê nakî. Eger ba keskî ew yar ba, eger ev dinya ji hineka re bûbane yar, Ne hîlebaz û xeddar bana, a ne hîlebaz û û xayîn bana, bi wî re wê wefadar bana, wê dinya ji xwe yê xwe re wefadar bana. Gelo vê fikrê ma tu nakî? Ma tu ji xwe re vê fikrê nakî? Bi wî re go nekir yarî, nexwaze jê wefadarî, çiku mislê wî serdarî, tu sa nekir û tu sa nakî. Ya piştî ku dinya ji yekî weke Muhammed aleyhîsselatu weselam re nemaya û yê weke wî tu ne dibihîzê û te ne hez kiriye û tu hez nakê. Piştî ku ji yekî weke Muhammed re aleyhîsselatu weselam nemaye, êdî wê ji kê re meyne. Gelî temaşevanan em her ro we'za dikin ayet û hedîsa me digot. Êdî me xwest îro jî weke tiştekî nû, xerîb em hinek helbesta ji helbestê Seyid Eliyê Findikî em bixwînin. Yanî di TikTokê de weşana zindî em nû divekin lê her ro di TikTokê de, di Facebookê de em nû divekin lê her ro em TikTokê de divekin gelî temaşevanan. Û gelî temaşevanan li sayfa me ya Facebookê li sayfa me ya Facebookê sayfa me Mele Abdullah Kurdî Xelîla bi xêra xwe wê bişopênin taqîb bikin Facebooka me jî Mele Abdullah Kurdî Xelîla. Elî rûna ji vê qelqê, bike sebrê bibîn zewqê, nenêre dewleta xelqê, çiku paşî tu pê nayê. Qenaet ke rehet rûna. Ne her paşiyê çûna. Çira meqsed te pir bûna belaya malê dinyayê? Dibê Elî rûna ji vê dilnerehetiyê golo dilê tê ney reheta. Bike sebrê tê bibînê zewqê. Ne nêre li dewleta xelkê yanî li mal û milkê xelkê nemêzêne. Nebê wala wa hal û kiriya ez jî ez ê xwe gihênime dereca wan. Çiku paşî tu pê nayê, tu pê nayê. Tiştek pê nayê. Qenaet ka tê rehet rûnê. Gava bê Allah Teala çi kire qismetê me nesîbê me qenaeta me pê hebê em ê rehet bin. Ne her paşiyê tê çû her paşiyê çûndina çire meqseda te pirbûna belaya malê dinyayê. Meqseda te hema te bê bila malê min zehf bê zehf bê zehf bê. Êne belaya. Erê. Gelî temaşewana Ka bi yeka ser ew ku jî hebû ser Şêx Seyda jî Şêx Seydayê Cezerî Seyd Eliyê Findikî yek ser Şêx Seyda çêkiriya em ê wê jî înşallah bixwêne. Ka em yeke tewbê jî bêjin 77. Tewbe bikin gelkî biran. Tewbe bikin gelkî biran ji guneh û zenbê giran. Qet guh nedin mulk û peran hem lezzet û malê dinê. Lezzet ewa hubba Xwedê, her kî go bigirê bernedê, ew dê bigihê te meqsedê, gava biçî tin wê dinê. Divê tewbe bikin gelekî bira, gelî biraya gelekî tewbe bikin. Ji gunih û zenbê giran, ji va gunehê mezin ji xwe re tewbe bikin. Qet guh nedin milk û peran. Hem lezzet û malê dinê. Guh nedine lezzeta dinyayê û mal û milkê dinyayê. Lezzet ew a hubba Xwedê. Lezzet ew a ku em hej Allah Teala bikin. Her kî ku bigirê bernedê. Kî ku vê hejêkirina Xwedê Teala zetim kê bila bernedê. Ew dê bigihê te meqsedê. Gava te hejêkirina Allah Teala te zetim kir, tê bigihê meqsedê. Gava biçîtin wê dinê. Gava tu biçê wê dinyayê. Vê şîretê li guhê xwe kin, xwe ji axretê mehrûm nekin. Zadê rêya xwe peyde kin, da hûn nebin weylal min ê. Teqwaya zadê rê bizan, ne beqlewat û nan û mal. Peydaya ew nik murşidan baş guh bidin vê gotinê. Divê vê şîretê li guhê xwe kin. Divê vê şîretê li guhê xwe kin. Xwe ji axiretê mehrûm nekin. Zadê rêya xwe peyde kin. Zadê rêya xwe rêya axiretê. Behsa yanî wê dike. Zadê rêya xwe peyde kin. Da hûn nebêjin weyla li min ê. Wate got ketî rê de. Tu zadê rêya xwe peyde nekê, tu tûrkê xwe tijî xwarin nekê, nan û av nekê. Tê pê weyla li min ê. Bê çawa gava tu bi rêkê bikevê. Tu bê ez ê herme çolê, herme cuhd, herme şivantiyê, gavantiyê, tu bi rêkê bikevê bê çawa tê tûrkê xwe tijî nan û av û xwarin bikê. Wextê got tu destevala, tûrikvala tu bidê rê tê şerpeze bê newlo. Ha êdî rêya axiretê jî rêke dûr a. Gava tu ji axiretê re tu îbadet û emelê salih, îman û emelê salih tu nekê, pey re tê bê weyla li min ê, wey li serê min, ax li min. Êdî me got zadê axiretê çi ya? Teqwaya zad teqwaya zadê rê bizan. Zadê rêya axiretê teqwayî ye, teqwayî. Ne beqlewat û nan û man, ne peqlewe û nan û filan û bêhvan a. Peyda ye ew nik murşid a. Êdî ev teqwa li cem murşid a peyde dibe. Murşid yanî alimê îslamê ku rêya îslamê şanî mo bikin, mo herê dînê xwe ji cem alima nas bike. Baş guh bidin vê gotinê. Feyda we nadit mulk û mal, bigirin terîqa Zilcelal, tê de telef kin can û mal, hîçe temam keyfa dinê. Dibê feyda we nadit mulk û mal. Yanî mal û mulk feydê nadê wa. Bigirin terîqa Zilcelal, rêya Zilcelal yanî rêya Allah Teala ji xwe re bigirin. Tê de telef kin can û mal, mal û canê xwe di riya Allah Teala de xerc bikin. Hîçe temam keyfa dinê, keyfa dinyayê hemû pûç a. Keyfa dinê bêfeyde ya, wek xewnekî beyhûde ya. Qebra reş mala me ya çawa dinê hûn guh dinê. Belê gelê temaşevana Seyid Eliyê Findikî Xweda jê razî bê. Dibê keyfa dinê bêfeyde ya weke xewnekî beyhûde ya. Weke xewneke beyhûde. Ana tu di xewnê de dibînê goba ereba te heye, xaniyê te heye, nizam heye û heye û mal û milkê te heye. Tu di xewnê de gelek tiştê xweş tu dibînê. Ya tu dimêzênê got tu di nav Koma zêra de yî. Komek zêr, qemyonek zêr li ber deriyê te vala ye. Tu di xewnê de dibînê ku vayê xezînê te hene, xaniyê te heye, ereba te heye û heye û heye û heye û heye. Keyfa te li cih e û tu ji xew radibê. Hek tu dimêzênê ku hemû xewn e. Ew saniyekek bû di xewnê de tu keyfxweş bûyî, tu ji xew radibê ku hemû vir e. Êdî ev keyfa dinyayê jî hemû weke xewnekê, weke xewnekê ye. Ev keyfa dinyayê tê ana tu keyfê de bê, tu qiral bê, tu padîşah bê, tu çi bê, bi milyona dîplomê te, madalyayê te û perê te, vîlayê te û erebê te hebin, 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 talî piştî 60 70 salî teq tê bimirê. Gava tu mirî, Tê mêzênê ku yek ji wa tişta li dora te tune ya. Heke te îman û emelê salih û îbadet û taet ji xwe re kiribê, tê wî bînê li dora xwe. Lê naxwe ew mal û milk û ew şohret ew ji çû. Meze va sanatçiya, va şerqîciya, va sînemaciya milyona taqîbçiyê wa hene, milyona heyranê wa hene. Gava dimirin kî bi wa re diçê? Wê kê li dora xwe bînin? Wa dansoza, wa mankêna, wa şerqîciya, wa dengbêja. Li dinyayê keyfa xwe kirin, têr xwarin, têr bixwarin, erebe, xanî, vîlla felan wê bimirin yek ji wan dora wa tune ye. Lê got te îman anî, emelê salih kiribê, te teqwayî kiribê, ha ew ê feydê bidê te. Wê qebrê çawa qebra reş mala me ya çawa dinê hûn guh dinê, hûn çawa guh didine dinyayê. Wê qebrê rohnî kin niha Xafil nebin bi berx û miha, rêkin li wê tişta biha, beriya wê qasî hûn çinê. Dibê wê qebrê ronî kin niha, hê ji niha de qebra xwe rehnî bika. Xafil nebin bi berx û miha, yanî bi berx û kehrik û mal û mih û pes xwe xafil nekin. Rêkin li wê tişta biha, tişta bi qîmet niha ji xwe re rêka axiretê. Beriya wê qasî hûn çinê. Yanî hê gotine çi wê axiretê niha li pêşiya xwe rêka. Heyfa evî umrê delal hûn serf dikin li dinya betal. Dibê heyfa vî umrê delal hûn li vê dinyayê hûn xerc dikin. Ya vî umrê da vê xortaniyê vî zemanê xwert evê qewetê vê xortaniyê hemû di çi de derbas dibê? Xortaniya xwe hemû di îş û karê dinyayê, di va mekteba de, di va li ber televîzyona, li ber maçê, li govenda, li reqsa, li ber dîzî fîlîmiya. Yaw te xortaniya xwe hemû te li wir derbas kir. Yaw ma miho xortaniya xwe di tiştê wilo de derbas bikê. Allah Teala wê roja qiyametê ji te pirsê. Ma te ev xortanî te çi de xerc kir? Te ev emrê xwe te çi de xerc kir? Te ev malê xwe te li kû dê qezenc kir? Te ew malê xwe te li kû dê xerc kir? Wê hesabê wê ji te re bê bipirsê. Te bê wela min min xortaniya xwe heme li ber dîzî fîlmî ya li ber maçê, li ser li ber sîporê, li ber muzîkê, li dawet û govend û reqsa û li ber tembûrê û muzîkê min zemanê xwe xortaniya xwe gêncîtiya xwe derbas kir. Newlo. Erê. Heta biçin qebrê heval wê heybet û bizdandinê. Her çend bidin mal û meaş, umrê go çû nayê te paş. Tu çiqa mal û meaş xerc bikê ew umrê go çû nema divegerê. Da hûn nedin êdî belaş xwe kar bikin ji bo mirinê. Bêşek bizanin pey me tê nadit ji bo me muhletê ew mirin li pey me tê û muhletê nadê ma. Çenda bi qasî saetê bigirin xwedayê xwe bi tenê. Yaw saniyekê jî emir li me zêde nabê. Muhletê nadê ma. Dinyayê bavêjin temam, zikrê bikin daîm û dam, da hûn biçin darûsselam, ew der go salih dê çinê. Bê dinyayê bi timametî bavêjin. Vêga mane wê ne ew e go yanî ne şixula, îş neke, kar neke. Na mane wê nabe gelî temaşevana. Ana go em dibê yanî pey dinyayê nekeva, yanî îş neke, kar neke û heme li malê rûne ser sicadê be li mêj bike. Na mane wê ne ew e. Mana wê ne ew e. Tu îşekî helal bikê. Ji bo ku tu rizqekî bi helalî bi dest xwe û zarokê xwe tu bi dest bêxî. Deqena tu nebê bar ji kesî re. Tu ne çavê te ne li destê kesî bê. Tu barê hineka hilgira. Ne ku tu bibê barê hineka. Ji wî îş û karê te wê însan menfîetê bînin. Mesela şivan e, gavan e, cuhtkar e, îş dike, kar dike, ê bi milyona însan ji wî cuhtî, ji wê dexlê, ji wê zadî, ji wê şîrî, ji wî mastî, ji wî panîrî, ji wê hiriyê, ji wî goştî feydê dibînin. Yanî mana wê ne ev e yanî gotî dî îş neke. Mana wê ew a, ne bêyde hema zimanê xwe hemû li li qezenckirina pera û îş û kar û îş û karê dinyayê û êdî heyja te ji helal û heram tune bê, heyja te ji li mêja te nebê, heyja te ji rojiya te nebê. Tu bê hema bila pere were êdî ji ku dê be tê bila were. Ha wilo neka. Piştî ku tu wa pera bi helalî qezenç bikê, di îşekî helal de tu qezenç bikê û tu li mêja xwe dibere bikê, tu rojiya xwe bigirê û tu xwe ji heramiyê dûr bikê û tu zikata malê xwe bidê. Ha hingî ev îşê te jî qenca baş a. Fêmû mana wê ne got bê ne şixul a. Bila xelet newê fêmê. Dinya çiqal destê we bê qelbê we lê aşiq nebê. Mizgîniya xêrê li we bê xem nakitin ji wê heyînê. Mesela dibê ku dinya Çiqal destê we bê, qelbê we bila lê ne aşiq bê. Tamam bila dinya di destê te de bê, lê qelbê te bila ne aşiqê dinyayê bê. Mizgîniya xêrê li we bê. Ha hingî mizgîniya xêrê ji we re ya. Xem nakitin ku li destê we bê. Yanî ji vê hebûnê, ji vê zengîniyê xem nîna. Ma ne Pêxember aleyhîselatu weselam dibêjê, dibê Mo xweziya xwe bi di însana bênê. Xweziya xwe mo bi di însana bênê. Yekî ku Allah Teala mal dabiyê de mal zengîn kiribê û wî malê xwe bi helalî qezenc kiribê û di riya Allah Teala de xerc kiribê. Ha mo xweziya xwe bi wî bênê, mo bê xwezî Allah Teala malekî wilo zengîniyekî wilo dabana min jî, ku min jî ev zengînî di riya Allah Teala de xerc kiribana. Hemû xweziya xwe bi wî bênê. Û yekî ku Allah Teala ilm dabiyê da, bi wî ilmê xwe emel bike û xelkê di ilmê nê, tu bê wey xwezî Allah Teala ilmekî wilo jî dabane min, ku min jî pê emel kiribane û min jî ji xelkê re gotana. Hemû xweziya xwe bi wayê wilo bênê, tişt nabê. Tamam. Dunya mudir ew dunyaya qelbê bibê baskê xwe ya, axiret bibê ji bîra we ya. Ji eşqa kûr û malê mal û jinê, kur û mal û jinê. Yanî dunyaya pîs kîjan a? Kîjan dunya zerar a? Got qelbê bibê baskê xwe ya. Yanî got qelb baskî xwe be bikişênê. Axiret bibê ji bîra we êdî axiret ji bîra we diçê. Nabe ya ma bi helal a bi heram e guh lê nake. Hame dibê bila pere werin. Meze karê keça xwe herê bike sekretarê li cem zilamekî di dikanekê de mesela li maxazekê ew keçik keça wî jina wî li maxazekê li dikanekê dişixulê û li ba zilam xwediyê dikanê ew zilam bi tenê dimînin. Ê ava heram e temam pere tên lê heram e. Ava hingî guneh e. Ew zilam xwediyê wê dikanê wê keçika 18 salî 20 salî li cem xwe dişixulênê li wê maxazê li wê dikanê li wê telefon bayîsî li wê nizam çi. Ew xwediyê dikanê û ew pîrek bi tenê dimînin. Ava ji wî zilamî re ew îş heram e. Ji wê pîrekê re jî got tê wê dikanê ew xwediyê dikanê bi tenê dimênin ji wê pîrekê re jî heram e. Û mêrê wê pîrekê yan bavê wê û birayê wê got misadê dikin got keça wa li cem wî zilamî bi tenê bişixulê bibe sekretar û li wê mexazê bişixulê. Tê axlebê va dikana axleb keçik dibê beyan eleman, beyan eleman aranîyor. Kurika li ba xwe naşixulînin. Di wê luquntê de, di wê nizamyazîxanê de keçik tê çayê tênê ji wa mêhvana re. Ke çayê tênê, wa de paspas dike, wa de paqij dike. Ya ya heram e guneh e. Tu wê keçikê li ba xwe dişixulînî. Ew keçik li wê de dişixulî. Bavê wê, mêrê wê musade dike evane dibine deyyûs, dibine bênamûs. Heram e guneh e. Tu çawa keça xwe û jina xwe tu dişênê wê dikanê û ew zilam bi tenê dimênin? Ê. Ta kengî tê bêjê Elî, tu di gotinê wek bilbilî, feyde çi ya tu ne ji dilî, te li gotinê ne li kirinê. Dibê êdî Elî behsa xwe dike, dibê heta kengî tê bêjê, tu di gotinê de weke bilbilayî, lê ma feyde çi ye tu ne ji dilî, te li gotinê ne li kirinê. Tu dibêjê lê tu biya gotinê xwe nakî. Ev Seyd Eliyê Findik yanî Xwedê Teala jê razî bê rehma Xwedê lê bê. Yanî tewaduê dike, nefsa xwe yanî biçûk dike, xwe kêm dike. Belê gelê temaşevana, gelê xwişk û birayên hêja. Dîsa em dubare bikin. Ev tembûr Îşê muzîkê, îşê çalgiyê, îştê tembûr û welhasil ev muzîk û şerqî û kilam û dengbêj ev sinetekî heram e guneh e gelî temaşevanan, gelî misilmanan. Heram e guneh e evan sanatçiya, va şerqîciya, va sînemaciya, va dengbêja, va hunermenda, va hozana, van helbestvana ê go ne weke niha go me gotî Seyîd Eliyê Findikî go ne helbestê hal û dînî bin, evan helbestê go li govend û reqs û dîlana têne gotin evane hemû heram in guneh in. Wana taqîb nekin. Allah Teala dibê însanê pîsê ji rêderketî li pey wa diçin. Tamam. Gelî temaşevana ma ne bes e em li vê dirê weşana xwe ya zindî. Em weşana xwe ya zindiya me li vê derê bi dawî bikin. Gelê temaşevana. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. داخواز و بانگوازی مهری داوی. أبا حمد و فصل نرجی الله رب العالمين.